Rabbê alemê dibê xwe ji taxûta dûr bikin. Eleqa û têkiliyê xwe ji wa qut bikin. Xwe ji wa bêrî bikin. Bila di navbera wan wa de kîn û buxd û neyartî û dijminayî hebe. Her partiyeke siyasî taxûtek e. Yanî îlehtî û rebbîtiyê ser serê milet dike. Yanî qanûnê Allah Teala qebûl nakin, dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çê dikin. Divê bila layîqliq bê yanî bila dîn eleqa xwe me newêne. Divê bila demokrasî bê yanî hakimiyet bila ji milet re bê. Yanî milet çi qanûna bixwaze bila ew qanûn bibine hakim. Wekîlê milet çi qanûna di meclisê de bixwazin bila ew bin. Ê Allah Teala qîma wî nayê. Divê min dîn şiyandiye ku mudaxileyê heyata we bike. Divê hakimiyet qanûnçêkirin ji min re min qanûn çêkiriye, min ji we re şiyandiye, divê ku hûn bi qanûna min hûn miletê xwe rêveber û yönetim bikin. Evan partiyê siyasî îlah û reb in. Divê ku em ji van îlah û rebbaran bê la îlaha. Mana la îlaha ez tu îlahekî, tu qanûnçêkerekî qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Gava ez rabim ji xeyrî Allah Teala ez heqê hakimiyetê, yönetimê û qanûnçêkirinê bidime hinek kesan, Mana wê ew ez watkime îlahê xwe, watkime Rebbê xwe, hingê ew la îlahe îlallaha min betal dibe, xira dibe, dişkê weke ku min la îlahe îlallah negotiya. Tu rojê hezar carî jî bêjê, piştî ku tu vî tiştî nekê tetbîqat û uygulemeyê û pratîkê de, ew la îlahe îlallaha te te xilas nakê. Bi dev tu dibê la îlahe îlallah, lê bi emelê xwe, bi hal û hereketê xwe, Tu ji xeyrî Allah Teala tu îlah ne din tu ji xwe re çêdikê, tu wan partiyê siyasî tu ji xwe dikê îlah û tu ji xwe re dikê Reb.